Parlamentoya Tirkiye bu sersalê bi mawaya mehekê navberdakarên xwe lê parlamenterên opozisyonê li ser karên xwe berdewam in. Parlamenterên opozisyonê li parlamentoyê encama xebatên vê heyema borî nirxandin. Cîgirê Serokatiya Koma CHP Engin Altay derbarê sala 2020 û heyema borî de axivî û ev sal wekî heyameke winda binav kir. Altay da axaftina xwe de barkişan ser çend bûyerên girîng û li ser van bûyeran re rexnel desilatê barand. İki askıdan kastım şudur. Di heyema borî de bi cihneanîna biryarên destûra bengehîn û her wiha biryarên Dadgeha Mafê Miranî Ewropayî wisa kir ku welatiyên me ji eleqeyan ji xwe re nan peyda bikin. Li aliyekî dema ku bihayê dolar hê wiha berz nebûye, bi awayekî bê hesab 128 milyar dolarî vî welatî hate pûçkirin. û Wezîrê Gencînî û Darayî bê heq û hesab dev ji karê xwe berdam û ji holê venda bû. Herî dawî jî mixabin siyaset bi piştewanîkirina siyasetmedaran ya bo hêzên tarî ket jêr karîgeriya mafyayê. û di proseya pandemiyê de jî me bêrêzî û şermezariyeke gelekî mezin li hemberî xebatkarên tenduristiyê pêkanî. Helbet parlamento jî şîrîkê vê şermezarî û rûreşiyê ye. Cîgirê Serokê Giştî yê Partiya Demokrasî û Pêşveçûnê Devayê Mustafa Yeneroğlu jî balkişan ser rêveberiya dewletê û îdia kir ku rêveberên dewleta Tirkiyê di sala 2020 de bi tu awayî li gor van rêgezên bi rêveberiyê tev negeriyane. Hukuk devletinin bildik kurallarına tamamen aykırı. Ew rêgezeke navdewletî ye. Li welatekî hukuk û demokrasî çiqas kêm be, jiyan jî ew qas zehmet û bebihattir dibe. Binpêkirina mafên mirovan êdî li van welatan wekî tevgerên ji rêzê tên dîtin. Em di sala 2020 de hatin astek wisa ku êdî gelek zehmet em Tirkiye weke dewleteke hukûqî pê nase bikin. Li gel van daxuyaniyan, Cîgirê Serokatiya Koma AKP Bülent Turan jî li parlamentoyê derbarê plan û projeyên partiya xwe yên bo sala 2021 de axivî. Her wiha Turan di axaftina xwe de got ew dê di sala nû de li gel opozisyonê zêdetir bikevin nava diyalogê û wekî partî wisa pê bawerin ku girtina partiyan jî tu mifayê nade Tirkiye ji loma ew li dijî girtina partiyan in.